Platforma Moskoya bi ser Opozisyona Sûriyê, Desteya Danûstandkara Opozisyona Sûriyê tometbar kir bi bikaranîna wê ji heman siyaseta hêzên rojavayî, bi taybetî siyaseta Amerîka, ew jî piştî encamdana civîna grûpa biçûk li Washingtonê. Platforma Moskoyê li ser belavokên ku Serokê Desteya Danûstandkara Opozisyona Sûriyê derbarî civîn û hevdîtinên xwe li Washingtonê di twîtekê de belav kiriye got ku ev yek diyar dibe ku serkirdayetiya desteyê bi daxuyaniya şanderê Emerîkî yê taybet ji bo Sûriyê James Jeffrey re ne derbarî avakirina Komîteya Destûra Sûriyê ku Jeffrey bi vê yekê Stîvan de Mistura şanderê navdewletî ji bo Sûriyê han dide li ser sepandina dagîrkirinê û binpêkirina biryara navdewletî 2254 û Kongrê Sûçî. Serbarî ameje bi karekî rêbazkirî ji bo rawestandina her du proseyên Esîtana û Sûçî derbarî Sûriyê, ew jî bi armanca dirêjkirina krîza Sûriyê û serbar kir ku ev yek tê wê wateyê ku Desteya Danûstandkara Opozisyonê siyaseta Amerîka cîbicî dike. Platforma Moskoyê serbar kir jî ku serkirdayetiya desteyê çavpoşiyê li siyaseta Amerîka dike, bi taybetî armanckirina welatiyên sivîl û gehiştina ziyanên madî mezin li ser mal û milkên welatiyan û diyar kir ku Desteya Danûstandkar tu metirsî li cem tune ye derbarî hewla Amerîka ji avakirina keyanekî kurdî cuda li rojhelatê Çemê Feratê û vê pêngavê bi erînî dibîne. Herwiha Platforma Moskoyê amaje bi bêdengiya Desteya Danûstandkara Opozisyona Sûriyê derbarî binpêkirinên ku li bajarê Idlibê têne encamdan kir. Û got ku tenê daxwaza wê derxistina Îran û Hizbullaha Lubnanî ye li Sûriyê, bê ku daxwaza derxistina hêzên biyanî yên dî di Sûriyê de bike. Tekez kir ku bi vê siyaseta ku Desteya Danûstandkara Opozisyona Sûriyê bi kar tîne, bi taybetî cîbicîkirina siyaseta Amerîka, wê dixe dervî çarçoveya proseya siyasî de û Platforma Moskoyê Tu danpêdanê bi siyaseta Serokatiya Desteya Danûstandkara Opozisyonê nake, ya ku dibe rêgirê di ber cîbicîkirina biryara Encûmena Navdewletî 22 54 de, ku bi vê yekê diyar dibe ku desteyê rewatiya xwe ya siyasî ji dest daye.